Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê li Dihokê bi hevkarî digel Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê dîdara geştyarî mîdya saz kir. Ji pêxemet xurtkirina bizava geştyarî li Dihokê û diyarkirina rolê mîdyayê di dananiyasîna cihên geştyarî de. Rêveberê Geşt û Guzarê li Dihokê amaje bi çend xaleka kir ku bûyne eger rewşa geştyarî li van salên borî di astê pêtivî de nebît. Ji wana jî rewşa siyasî û êmnahî li deverê û qeyrana darayî û nebûna firokxaneka nîvdewletî li Dihokê. Zêdetir jî ez çim bêjim heta babetî ne. Şo astenga hatina tîroriste DAIŞ'ê berîn û kewgirtina bajarê Mîsir kartekirineka geleka mezin a li parêzgeha Dihokê kirî di bizava geştiyê de. Qeyrana darayî eva peyda bû ku sertaserî Iraqa federal vegirtî ku Herêma Kurdistanê jî hişt heta nûke parçeyeke ji Iraqê kartêkirin sekir bûn. Kawdanet ne aram li Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê kartêkirina kirî, nebûna firokexaneka nêvdewletî li parêzgeha Dihokê kartêkirina kirî. Ev e jimareyeka jimareyeka egerê di babetî bûyne kartêkirin vê çendê a kirî. Bes em pê umêd in ku gelek ji va arêşa yê berev çareserkirinê çin û dê rewş berev asayî bûnê çîn. Sererayî wê çendê ku Dihok ya zengîn e bi hebûna jimareka zûr ya cihên geştyarî, lê bi zava geştyarî ta radeyek ya lawaz e. Ew jî ji ber nebûna bazargeriya geştyarî. Her dîsan ew kesên li cihên geştyarî jî kar dikin, tenê 5 sadê ji wan helgirên bawernamên taybet in bi ya vê geştyarî de. Lawaziyeka hey di kertê geşt û guzar de ne bes li parêzgeha Toyî belkû li Herêma Kurdistanê û seranserê Iraqê jî ew jî em bêjinê bazargeriya geştyariyê anku et-teswîq siyahî. Bedaxewe ev kesên kar dikin di biyavê geşt û guzar de ne ew in ew ê di helgirê birwanamê bi sport geşt û guzar de rêja 5 sedê Tenha ji wan ew in ew ê derçûyê di geşt û guzar. Lewra pêtivî Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl bidet û destey geşt û guzar ku ev helgirê di vê birwana wê bi sporê di biyavê geşt û guzar de biçine cihê xwe yê dirist. Ji bo pêşvebirina bizava geştyarî jî Rêveberiya Geşt û Guzarê li Dihokê planek bo sala nû heye ku dê li ser sê teweran kar ket, bazargeriya geştyarî û şiyanê mirovî û piştevanîkirina weberhênerê kertê geşt û guzarî. Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê li parêzgeha Dihokê li ser sê plana wê li ser sê tewera dê şûl ketin. Yek ji wan ew e bazarkirina geştyarî, şiyanên mirovî we ew projeyên geştyarî evên evên mayne hilawîstî anku Bi şêweyekê baştir piştevanî li weberhênerê evê kertê geştyarî kar biketin, piştevanî lê bête kirin. Felvêrê zêdebarî beşdarî kirin di konferans û pêşangehê di geştyarî de pêşbînî hosa tête kirin ku ev sala rewşa geştyarî ji sala 2018 gelek baştir bîtin. Seranserî cîhanê kertê geştyarî li plaseyê têt, wekû ji derê bi destveynana dihatî. Lê li Herêma Kurdistanê ta niha giringî bi vî kertî nehatiye dan û nebûye ji derekê dihatî bi hikûmeta herêmê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.